Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve usalli ve usellimu alel meb'uthi rahmeten lil alemin. Seyyidina ve habibina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Gelek dilxweş im careke dîke gel hûn guda me xweş kibiret îmandar, guhdarêt radyoya peyam, bîner û bîserêt me li bernamicê hingû pêxember silavêt Xwedê Teala lê bin di civakî de. Yan ku en-nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme fil mujtema. Li helqa çûyî me beyan kir bi xweş kibiret xwêt îmandar ku Pêxember sallallahu aleyhi ve selleme beşer bûye we yê hatiye hinartin yê peyda bît nav mujtemeekê beşerî de we yê têkelî mirova kirî we Xwedê Teala ew ê hilbijartî qasid lalî xwe bû çê bû evî xelkê. Û me gotî Pêxember sallallahu aleyhi ve selleme karîgeriyeka zor ya hebî et mujtemeê xwe de mujtemeî tesîr wî nekiriye belkû wî tesîrat mujtemeî de kirî bi exlaq û rewiştê xwe yê taze û yê ciwan. Kesekê nasyar bûye di nav mujtemeê xwe de we kesekê karîger bûye we ew exlaqê zorê pêtivî ku tiviya di nav civakê de hebin ku însan şêtim xîlalê wan exlaqa tesîrê û karîgeriyê biketin xirabiyê nehêlteve û çaksaziyê biketin ew exlaqa Xedîceyê razîbîna Xwedê Teala lê bin Tesrîha pê kirî û wê beyan kirîn wê gotiye Pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme berî pêxemberatiya wîş yanî berî ku bibite pêxember tu kesek bûyî لتصل الرحم وتحمل الكل وتكسب المعدوم وتقري الضيف وتعين على نوائب الحق. Tu kesekî piştevanê heqiyê piştevanê mazlûmî tu kesekî razgûyî و تصدق الحديث her wekî riwayetekê hatî tu kesekî emanetê diparêzî û dêve و تؤدي الأمانة. Tu kesekî piştevanê wî kesê ew ê ku çi kar nebin tu karî bû peyda dikey û harûkariya wî dikey û destê harûkariyê bû dirêj dikey û tu rêzê û hurmetê dê mêvanî. Ev exlaqê tu yê taze û yê ciwan ew ê ku heket nav mujtemeî de hebin û nav kesekî de hebin dişêtin karîgeriyê û tesîrê wî mujtemeî de biketin her wekî pêxemberî kirî sallallahu aleyhi ve sellem. Xwişk û birayê bisilman ev mujtemeê pêxember sallallahu aleyhi ve sellem tê de peyda wî mujtemeek bû şên bêjîn yê dîr bû li exlaqê taze û yê ciwan. Gelek exlaqê xirab helgir bû vî mujtemeî. Her wekî el qisa Caferê kurê Ebî Talibî razîbîna Xwedê Teala lê bîtin diyar bûyî wextê ku gotiye Necaşî gotiye eyyuhel melîk ey melîk kunna qewmen ehle cahiliye. Em qewmek bûyîn, civakek bûyîn, mujtemeek bûyîn, ser cahiliyetê bûyîn, ser nezaniyê bûyîn, ser nefamiyê bûyîn. Me çi dikir? Ne'budul asnam. Me îbadetê senema dikir, me îbadetê tewagîta dikir we nusî'ul cîwar me rêz li cîranî nedigirt. Em ên xirab bûyîn gel cîranê xwe. Eve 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 mujtema ew ê ku Caferê ku li Ebî Talibî behs ketin. We ne'kulul meyte. Me guştê mirar dixwar. Guştê heywanê mirar me dixwar. ويأكل ويأكل الضعيف منا القوي ويأكل القوي منا الضعيف. اوي اوي كوي بقوة دو ظلمل يا ضعيف كتن دو مالي خوتن دو حقوي بتن نظام نظام الطبقات بو عبوديتها بو عبوديتها بو يان تبيا كسك اللوت كيبو يان تبيا كسك الشبو يان تبيا كسك البنيبو خلكك تخستا بن استبدادا سياسي بن استبدادا طبقي. هر وكي كان مع الأسف أفون تشتا مجتمعي دا ينوكاك ومجتمعك على أساس مجتمعك مفروض في بيش كفتي بيت بيشتي خلك گشتيا زانياري وعلمي. بس چونك زانست بو خدمت مروفاتينية بو وê belavkirina wê peyamê niye ew ku pêxember pê hatîn ku bendatiya Xwedê ye û belavkirina karê baş e û rehm û mihrebaniyê bi xelkî lewma em bînîn ev ê ku nûke bi serê vî xelkey hatî û ev nîzama careke dîke yê zivrê ev e ku nîzamê istîbada xelkî ye nîzamê istîbdada xelkî ye ew nîzama ew ku nîzamê ku di mujtemeyê Mekkê de hebûy ku qewî ضعيفي حقوي ببتن و مجتمعك دير بو روشتت يعني شين بيجين يت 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 كسواتي روشتت تازوي جوان. هر وكي جعفري قلتي ونأتي الفواحش. فاحشة ما تكرن. هر تشتكي فاحشة بيت. يعني زمان ما بيس بو. دمانت ما يت بيس بون. أفا أفا وصفة كيا وصفة. Ceferiye bû wî mujtemeyê ew ê ku tê de jî. Sehkê yanî ev e ew mujteme bû ew ê ku Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem tê de. Nûke gelek cehêlê me yanî û Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bû ilmê hingû yanî et mujtemeyê xwe de heke wekî Quran îşaret didetê peydo bû yêtîm yanî mezin bû yêtîm. Elem yecîdke yetîmen feawa ve wecedeke dallen feheda ve wecedeke ailen feagna. Yanî kesek bîtin yê hêtîm bîtin yê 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 bêkes bît ku ku berî wî bidete exlaq û rewiştê ciwan berî wî bidete rêka rast û dirust bes ser wê fitrê be ew ku Xwedê Teala li ser dirust kirî pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Çunke pêxemberê Xwedê ye û qasidê Xwedê ye we inneke le ala xuluqin azîm we nekir mujtemeyê wî hûyê xirab tesîrê li wî biket û karîgeriyê yanî tesîra xirabê li wî biket belku ew bû sebebê wê hindê ku tesîrê li vî mujtemeyê ketin. Her wekî Ce'ferî piştîngî gotî we kunna ala hadhihi l-hal em ser vî haley bûn hetta ba'athallahu ileyna rasulan minna heta Xwedê Teala qasidek li me bû me virê kiriye be ne'rifu nesebe hêza hekê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem nasiyar bû nav me de we sidqehu we emaneteh Me rastgoya wî dizanî û me emaneta wî dizanî. Ve sidqehu ve çê? Ve emanetehu. Ve sidqehu ve emaneteh. Rastgoya wî û çê û emaneta wî. Berê me da çê? Emrê me bi çi kir? Fe emerena bi en ne'budallahe ve la nuşrike bihi şey'en. Ve emerena bi nebzil ewthan. Emrê me kir ku îbadetê Xwedê bikeyn. Emrê me kir terka îbadetê senemê bikeyn. Û emerana bi husnîl cîwar. Û emerana bi siletî rehm. Emrê me kir ku yê taze û yanî yê dikar baş bîn gel cîranê xwe. Û yê baş bîn gel xizmê xwe. Wa behsî wan emrê baş kir ew ku Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem pê hatî û emrê wan pê kirî. Fesehkê yanî ew kesê vêtin Karîgeriyê di mujtemeyê de biket, xwişk û birêt îmandar. Pêtivî ev xwe kesekê baş bît, kesekê xwedan rewiştê ciwan û yê berz bît, yê rastgû bît, yê emîn bît heta şê tesîrê biketin di mujtemeyekê çi de, mujtemeyekê fasid de. Û Pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme ev tişte xilalî hebûn, yê rastgû bû. Her wekî hatî li qissa Ebû Sufyanî ku dijminê wî bû. Wextê çûye lalî kê çûye lalî Hîreqlî, Hîreqlî hindek pisyar lê kirin gotî kî lingo xira nizîktir e bi wî wek xizm. Gotî Ebû Sufyanî gotî ez xira nizîktir im. Gote mutercimê xwe bêje bila bête pêş û bêje ew ê digel wî de bi piş wî rast in. Ez hindek pisyara lê kem. Heke wî rast gotî xwe kir kin. Heke wî dirû kir îşaretê bidene min ku ev ê çi diketin ev ê dirû diketin. Ebû Sufyan bijît wellahî heke şerm nebû ez de dirû kem. Ji hindek pisyar li Ebû Sufyanî kirin. Zimnî wan pisyara ku li Ebû Sufyanî kirîn gotê keyfe nesebuhu fîkum. Eve nisbet nesebê, nesebawî, hesebawî yê çi nav guda? Qala huwe fîna zû neseb. Got ew bena mal e. Yani yê niyas e, kesekê kesekê yê yê berçav e. Bab û bapîr vê niyas e. Karîgeriya xwe heye, tesîra xwe heye çi da di mujtemeyê de. Piştî ngîdek pisyarê dike lê kirin. Got hel tettehîmûnehu bilkezîb? Hingu çi gava? Ew bi durmî îna derê û her wekî Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem wextê hatiye hinartin Xwedê Teala fûete bû hinartî û enzir eşîreteke leqremîn gazî eşîreta xwe kir û gazî qewmê xwe kir û gotiye ke ez bijim engul pij vê vî vê dolê ceyşekî hey û bi çof te dîtinîş eve dê hête ser hingû dê dê qesda hingû ke te bi xirabî hing dil min bar ken gotiye em dil te bar kin ma cerrebna aleyke kezîben qet qet me tu bi durmî neyîna derê û me hindî Serê derziyekî dirwekil te nedîtiye ya ya çenda çenda kiçike bîtin. فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون أم لم يعرفوا رسولهم فهم له شيء فهم له منكرون. فهنجي أبو سفيان قلت لا والله قلت نا والله متهامي بيناكم شيء بدروه يعني ساكي أطا درجة. بشینگی گوته بیمه امرکم امرین گو کت چه؟ فرموی امر مت کتب عبادت خوده و هیلان اصناما و امر مت کتب نویجه û bi rastgoyiyê û bi efafê, demanpakiyê, zimanpakiyê. Hingî Hereqlî gotî wellahî heke ew tiştê te gotî rast bît. Got Ebû Sufyanî ew cî dikin û kepê li min ser dê ew hukmî lê ketin û û dê seytara te wî heke te vê hindê. Û her wetovî ji wetovî derkev Îslamê şerqen û xerben, Şam û Kîsra û ku ew împaratoriyetê tu yê mezin ev ê ku Ereb tabiî wan her du împaratoriyeta bûn ew bûne çi bûne tabiî çi Îslamê ew Îslama ku Pêxember sallallahu aleyhi ve selleme pê hatî. Xwişk û birayê Misliman Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve selleme hekî me gotî tesîr çi da kir tesîr di mujtemeyê xwe da kir. Bes nûke lêre pisyarek dibû me kirin yanî pêtivîya em ser rastîn. Mujtemeyê Pêxember sallallahu aleyhi ve selleme tê de jî mujtemeyekî çi bû? Mujtemeyekî ummî bû. Mujtemekî ummî bû yanî nezanî vexwînte ve û nezanî binivîsît. Û pêxemberê me sallallahu aleyhi ve selleme kesekî ummî bû. Kesekî ummî bû çunke mujtemekî çi da mujtemekî ummî de bû. Ev ji Quranê behsî vê hindê kiriye fermûy ve ma kunte tedlu min qablihi min kitabin ولا تخطه بيمينك اذا لارتاب لارتاب المبطلون. تو kesekî te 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 destê xwe nivîsîn nekiriye û te nevexwendiye ve. Îden heke te tu li wan kesa bûyî ku te xwend bît û te vexwend bît de ev kesê ku hez kin te'nîş rîsaleta de bidin de bijin ev yê li çi welgirtî ev yê xwendî lalî kesekî û yê fêr bûyî lalî kesekî. Bes ew Qur'ana tu pê hatî Qur'aneke lalî Xwedê Teala. Ev ji hikmeta Rebbil Alemîn bû ku Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem kesekî umî bît. Bes etu sehke ew me'na me divê digehînîn ew hikmeta me divê tu divê hindî digehînîn. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ser wê hindî ku di mujtemekî umî de bû û kesekî umî bû. Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem hezarat gorîn. Karîgerî tesîrê di hezarata de dikir ku ehlil kitab serpiriştiya wan hezarata dikir. Yani li wan bûn ew ê ku nivîsîn hey, vexwandin hey, muraselat heyn, mukatebat heyn. İlim yê pêşkeftî bû lalî wan e. Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem tesîr li wan kir. Îcabîyen neçe ne selbîyen. Ve ji delîlê wê de ke însan exlaqê ciwan helgirît, rîsaleteke wadih û aşkera vê bît, dişêtin gorankariyê biketin. Ne mana wan de hemû gavê nivîsîn û ilim hekê mucerred bîtin exlaqî û eqîdeka ciwan dê berê berê erdî berê însanî berê mujtemeyê beşerî dê de te çê dê de te xirabiyê. Lewma Rebbil Alemin fermût Iqra bismi rabbike lezî xelaq xwendin tu viya tu bi menhecê Xwedê bîtin bi navê Xwedê bîtin. Iqra ewwel ayet bûn ku nazî ser pêxemberî bûn sallallahu aleyhi ve sellem. Iqra bismi rabbike lezî xelaq xelaqel insane min elaq iqra ve rabbukel ekrem ellezî alleme bil qelem allemel insane ma lem ya'lem. Feîzen ilm û xwendin û vexwandin dîr il exlaqa Dîr il menhecê rast û dirust, dîr il eqîda dirust, dîr il efkarê dirust eve xizmeta beşeriyetê naket. Belku dê têk det beşeriyetê. Belku dê xelkî berev bêexlaqî bet, dê berev bêrewiştî bet, dê berev bêdînî bet, dê berev îlhad bet. Û her wekî em nûke hindek new'a ulûma dibînîn têne kar înan. Çunke ilm sîlahun zû heddeyn e. Têne kar înan ku mujtemeyê beşerî umûmen û mujtemaata yê xaseten mujtemaatê bisilmana berev bêrewiştî û bêdînî bêne birin. Xwişk û birayê bisilman. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem mujtemeyekî de jî ewî mujtemeyê lalî wane rîba tiştekî çi bû yê durist bû. Pêxemberê sallallahu aleyhi ve sellem kar bi rîbayê nekir. Tacir bû. Ticaret dikir bes kar bi rîbayê nekir Pêxemberê sallallahu aleyhi ve sellem çunke malê xeyrê xwe bil batil da betin. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem vêndê razî nebû. û her wexт mujtemeyekî de jî lalî wane mezinatî parey bû. Mezinatî bi sultê bû. Her wekî hatî el Qur'anê el Suret Zuxruf ayeta 31 û 32 ve qalu lewla nuzile hada el Qur'anu ala raculin min el qaryeteyn azim. Ma bo çi ev Qur'ane nazilî ser du kesanet bû el her du qeriya û her du gunda kesêd mezin wekû kê wekû Welîdê kurê Muxîreyê û Urwê kurê Mes'ûdê Theqefî. Çunke ev kese xudan mal bûn û xudan cah bûn û ew tif tê digehiştin ku ku tiviya pêxemberatî ev çi bît ev wî kesê bît bi wî kesê bît mezinatî bi wî kesê bît ew ê xudan pore bît ew ê xudan sulta bît ew ê xudan cah bît nexêr wetif niye. Wetif niye. Lewma Rabbil Alemin fermût ehum yeqsimûne rehmet rabbik. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem hêtîm bû. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bi xwe ticaret dikir bes exlaqê wî yê taze û yê ciwan ew ku me behs kirî wekir ku karîgeriyê çi de biketin di mujtemeyê de biketin. Ehum yeqsimûne rehmet rabbik nehnu qasemna beynehum maîşetehum fil hayatid dunya ve refa'na ba'dahum fewqa ba'din derecatin liyettehide ba'dahum ba'dan suxriyya ve rehmetu rabbike xeyrun mimma yecme'un. Felêre ev mujtema'a wê ku nûkeş me'lesef mujtema'ê ve ev mujtema'a kesekî mezin nabînît îla heke xudan mal bît, xudan sulta bît. Ew ê xudan exlaq, ew ê xudan peyameke ciwan. Ha heke xwe kesekî niyasî jî bît nav mujtema'ê de, xudan esl û fesl û nesebî jî bîtin, rêz û hurmet bo nayête danan û guhê xudan bo wî nayête kirin û û teqdîr bo wî nayête danan. Her wekî ku ev nav mujtema'ekê de hey, nav mujtema'ê Mekkê de bo hebûy. Fe lêre Dîmayka vê xelekê dibêjine xwişk û birayê xwe îmandar pa boçî pêxember sallallahu aleyhi ve selleme muhareba wî nehate kirin? Yan ku boçî pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme berî wê hindê boçî pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme de'wa berî pêxemberê xwe de'wa nehêlana vî tişteyê dikir. Ewlen dem bêjin. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve selleme. El îcabiyata, el başiyê digel mujtemeyê xwe de bû, qewmê xwe de bû. El xirabiyê digel wan de nebû. Her wekî ya thabit bi wan gotinê nûke me gotîn û bi ayetê Qur'anê û fermûdê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem û ehlû tarîx û we siyer wextê behs ke. Feyden heke tu mujtemeyekî de bî, unsurê başiyê be, el başiyê digel wan de be, xirabiyê digel wan de nebe. Xirabiyê digel wan de nebe. Her wekî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Pa boçî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem yani dawa wan nedikir ku destê ji wê xirabiyê ber bidin. Ev xirabiyê xwe rojek û du roja wan destê xwe pê negirbû. Bûbûne urf û adet. Lolî wan teqalîd tiştekî pîroz bûn. Înna wecedna abaena ala ummetîn we înna ala atharîhim lemuqtedûn. Feheke te vê tu bigorî pêtiviya te rîsaleteke wadih fêvîtin. Pêtiviya pêşçavê te diyar bûn. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem hêj tu pêşçavê tu diyar nebûn. Heta Xwedê Teala gotiye ma kunte tedrî mel kitabu welel îman. Bes me çi kir? Me ev ronayê xiste dilê te de. Me berê te da şarezayê. Ve wecedeke zallen feheda. Fe wextê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem rîsala wadih hatiye destî de û pêşçavê tu rûn bûyn hingî hat gote kê? Gote mujtemeyê xwe, gote ev karê hingî dikin yê xirab in, bedîlê wan ev e karê çi ne? Karê baş in. Ber wê dijatiyê wî hate kirin. Ber hingî dijatî lê nehate lê nehate kirin. Ve her wextê Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve selleme yani dawe pêwîstî çi bû? Pêwîstî piştevana bû, pêwîstî harûkara bû û Pêxember sallallahu aleyhi ve selleme Xwedê Teala harûkar û bawerdar û îmandar bû virê kirin. Tîva rîsaleteke wadih vebît, menheceke rasteqîne vebîtin, pêş çavê wî diyar bîtin, hedefekê menşût hebîtin, heta şêt bêşte xelkekî werne vê ewê. Nexwe îla heke her kesekê her kesekê xwedan exlaq bît, xwedan rewiş bîtin. Ti nav mujtemeyê xwe de hinde exlaq û rewişê wî bû wî ne. Îhtîmala çend kesek muceb bin exlaqê wî. Heke xwedan rîsale nebît, Xudan hedef nebît û nevêtin vê rîsalê bigeyînit û vê hedefê bigeyîtin, ew nabite çi? Nabite mislehê îctîmaî. Fe Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem lê vê wê rîsalê bi ew rîsala ku Xwedê Teala bêjtê, Ya eyyuhel muddethir qum feenzir ve rabbeke fekebbir ve rabbeke fekebbir ve thiyabeke fetahhir ve rujze fehcur ve la temnun testekthir ve li rabbike fesbir. Ya Rabbî Xwedê Teala evê gotinê bixte guhê dilê tungû de berî guhê ser û çavê tungû de we min û hingû bê beş neketil bereketa van gotina û bibine ev gotine bibine kiryar bû me di jiyana me de bibîte sebebê wê hindê ku em di mujtemeyê xwe de kerêt kesêt efwan kesêt karîger bîn û weyêt îcabî bîn we berê xwe û berê mujtemeyê xwe bideyne çê bideyne exlaqê taze wê ciwan û xizmeta mirovayetiyê û dîndariyê bo Rebbil Alemînî û tewhîda Xwedê. Allahumma amîn. Aqulu qewlî hada we estexfirullah lî we lekum. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.